Ji bo mav destkeftî û jiyana me. Ji bo civakeke ehlaqî û polîtîk. Ji bo keda me ya têw xwarin û winda kirin. Ji bo çand, gotin û ziman. Ji bo pêşerojeke xweş a ji bo zarokan. Ji bo li dijî talankirina xwezayê bisekinin. Tecîdê bişkînin, bijin jiyan azadiyê ber bi azadiyê.